چکدارên rejima Esed texa Şex Saîd el-Kebîr li başûrê Rojhilatê Helebê kontrol kirin. Ew jî li gor rewangeha Sûriye ya mafê mirovan ku bi wê yekê çekdarên rejimê û hevpeymanên xwe not ji sedî ji wê devera dibin kontrola çekdarên opozisyonê de kontrol kirin. Ew jî piştîşerekî tund di navbera her du aliyan de. Herwiha li gor agahiyan ku bêhtir ji 10,000 sivîlan di 24 dem ji mêrên borî de ji taxên Rojhilatê Helebê derbiderî beşê Rojavayê Helebê yê dibin kontrola rejimê de bûne. Kobuweyekê hejmara derbiderên ku ji destpêka êrişên çekdarên rejimê û milîsên bi ser ve li ser Rojhilatê Helebê gehişt 130,000 derbideran ku bêhteriya wan berê xwedan taxên Rojavayê Helebê yên dibin kontrola rejima Esed de û niha hin taxên Rojhilatê Helebê vala bûne ji neşteciyên xwe lê hîn dibin kontrola grûpên çekdar de ne. Li gor belgeyên hêzên beravaniya sivîl ku nêzîkî 20 sivîlan li taxên Rojhilatê Helebê jiyana xwe ji dest dane di 24 dem ji mêrên borî de. Ku bêhteriya wan taxan hatin ermançkirin ji aliyê çekdarên rejimê û milîsên bi ser ve. Herwiha balafirên rejimê bi dirêjahiya şeva derbasbûyî taxên Bustanilqesr û Şex Saîd armanc kirin. Hevdem li gel barandina bermîlên teqîner li ser dîwarê Cisrelhec û Taxa Raşidîn ya başûrê Rojavayê bajar biriya helîkopterên rejimê ku hewlên hêzên beravaniya sivîl berdewam bûn ji bo derxistina xelkê ji bin avahiyên Roxyayê li taxên Sukerî û Firdos û Îzaa. Şêrîn Kîlo Ark